Metîn Avaşîn bi me re ye. Bi xêr hatî. Spas mala te abe. Zor spas. Tu çi dikî? Tu niha hatiye Ewropayê? Belê. Zû ve ye? Belê demê îsal dibe sala min e sisiya. Ji kînga ve ye tu nava meseleya vê dengbêjiyê de yî, stranbêjiyê de yî? Hevalê Bedran demekî ez hela zarok bûm diçûne dibistanê tu zanî. Hînga va min stran digotin. Bes ciya min stran digotin dengê xweş bû. Kalê min stran digotin taybet. Yanê min wan da jî. Diya te bi xwe bi xwe digot yan nava cemaetê de digot? Cara nava cemaetê jî digot. Bes demê bi xwe xwe jî dima û wê de digot taybet tesîriya wê sem bû dengê wê jî xweş bû yanê. Bala min kişand. Bes. Cemaeta we musaîd e ji bo ku jin di nav de stran bibêjin. Hûn ji ku derê ne? Ji Wanê? Ez ji Wanê Ozalpê Qelqeliyê me. Ha. Belê Qelqelî yanî Wanê Qelqelî. Civaka we wisa modern e pêşketiye yanî hûn li jina godar dikin? Milê Kurda tu zanî milê feodaltiyê bes heye. Ama taybet dibêjî cemaeta zilama rû stran digot na lê cemaeta jin tê de heba bi xwe tenê bima. Dewatek be. Dewatek na dewata jî zêde na mesela xwe re karekî bikira taybet yanî Xweş bû dengê wê. Dengê wê zor xweş bû. Li heyetê ye. He? Belê li heyetê ye. Ê em silavê xwe jê re bişînin. Ez jî silavê xwe jê re dişînim. Navê wê çi bû? Xezal. Dayika Xezal em silavê xwe ji te re dişînin. Zor spas. Ez jî silavê xwe pê re dişînim. Me destê maç dikim rastî cingî milê tenduristî jî ew kê. Te jê re got tu tê televîzyonê îro? Wala min birayê xwe re got, min wê re negot taybet ew hingî rehesiz e. Min pê re negot. Min birayê xwe re got. Li welat e? Belê welat gunda dimîne. Rastî dayika me Yani gelek dibêjin hanê ewka me kişand. Cefa me kişandiye. Silav rêzê xwe pê. Çend xwişk û bira ne? 10 xwişk û bira ne. Hemî li heyatê ne? Hemû heyatê ne. Ne yê ne heyatê şeyî mesela. Malbata me de şehîd hene. Belê şehîdî hene malbata me de birayê me de yê tevlî hene yê şehîd hene. Birayê te yê şehîd ji te mezintir in piçûktir in? Yê piçûktir in. Ha genç genç in. Belê genç in. Bi rastî em wana şi hemû şehîdê Kurdistanê derketinê. Du birayê te şehîd in? Yek şehîd e, yekî tevle kişmama min e. Ha tekoşîna xwe domîne. Belê domîne. Kişmama wî şehîd e ez tême destê ciyayîna ciyayîna silav rêz dikim. Ew jî şehîdê Kurdistanê em bi rastî senaviyana bejna xwe bi hemû şehîdê Kurdistanê ditewînin. Em caka nêwana bîr tînin. Hemberî wana kêmasî yanî hemberî kar û xebatê wana kirî kêmasî me pir pir zêde ne em neşîn bîne ziman. Me behsa bavê aliyê bavê te nekir. Dengî dengê wan jî xweş e aliyê bavê te. Aliyê bavê min dengê wan ne xweş e. Halla halla. Bavê min bes. Bavê te çi dike niha li ku dirê? Bavê min çû rima Xwedê. Xwedê rima Xwedê. Zû ye. Belê 2016 çû rima Xwedê. Genç bû. Genç genç bû yani tibî genç bû ne ne demê çûyîna bi rastî ez gelek bîriyayê dikim ez ceke dîna bîr dînim belê. Digot min çayê stran digot çi digot min digot yani kêfa îstê stran re nedihat. Taybet digot belê. Ama lê min Çawa bû ew jî yekî min e te wisa mezin bû. Belê bavna birayê xwe da ciya min her tim dêje dêje Metin kurê min biçûk maye yani kin maye. Allah Allah. Wele. Taybet ew birayê min ê dinê yani hem min Yek û no du metro hene malbata. Yani hema yê em tibê no 85 ez me onê dinê heman min ew kirin yani min dirêjtirin. Ew herema we wisa mezin dibin çima çi ye? Herem de yani ciya min jî dirêj e bavê min jî. Dibe ji wan wisa çê malbatiye malbatiye yani ne herem ne ne herem. Carna li Kurdistanê hin herem hene wisa pir mezin in. Belê malbatî dibe yani mesela yani insan yani hene yani xarzî me hene. Taybet alî me de insanî wisa yani qel qeliyê de ez bêjim gundî me de insanî wisa kin qeneyt yani hemû dibe dirêjin yani. Ew dibe milê coğrafîk be milê tiştek xwezayî yani. Metin em çi bikin em ji te kilamekî zindî godar bikin dengê te musaîd e yani. Musaîd musaîd e kêmasî me ji hem lê borîna xwe mala me heye. Hema tu çawa bixwazî kîjan gavadin te ji min re got stranê xwe ez bi xwe çê dikim. Belê stranê xwe ez taybet hem xwe çê dikim. Stranê te piranî yê dengbêjiyê ne yan jî yê din jî hene? Yê slovî jî hene, yê folklorîk jî hene bes gelek heva stranê min jî dîn li ser ziman. Herema ku hûn lê ne hûn weke xwe serhedî dibînin yan Colemêrgî dibînin? Ne em serhedî ne. Hûn ji xwe serhedî dibînin. Çunke herema we tam ser sînor e. Belê. Asla dîna alî milê me em dîna milê Botan yani em qelqelî dikeve alî milê Botanê de. Wî eldan yani. Erê. Belê. Ew demê qismekî botî ne qismekî ji her du kultura jî we para xwe girtiye. Rast. Erê. Ew dewlemendiye we ji wê derê tê. Rast e. Hema kerem ke li gor dilê xwe. Lo heva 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 lo tu destên xwe bide ser birînê bira birîna hevalê te neşe. Tê pişta hevalê xwe bide singê çelê titûnkî pêra bi pêçe bira hevalê te bikêşe. Deyja were kêleka hevalê xwe rûnê pêra bîranînê şehîdên çelê bêje. Hêla birîna hevalê te germe wextê wî dirêje. Wî lo heva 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 lo lo heva lo heva lo heva lo heva lo Heva lo ez ê zozanê çelê geliyê tiyara dikevim çirajekî reş e. Wezê çem û kaniya me ze dikim dewsa avê xwin dikêşe. Ez ê çawa ji te re bibêjim bîranînê 36 hevala û hêsir li çevê min dibare dilê min zevdêşe û Lo heva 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 lo wezê zozanê çelê geliyê tiyara dikevim rêz bi rêze Min got ez bi qurban û tu ber xwe bide wele azadî dure pir nêze û Min got ez bi qurban û tu ber xwe bide wele azadî û dunîne pir bi nêze û Wî lo heva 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 lo Mala te ava. Mala te ava zor spas. Erê dengê te pir zelal e. Ezîz. Pir xweş e. Perwerdeyekî te qet çêbû, firsenda te çêbû tu li Tirkiyê, li Bakurê Kurdistanê ya jî li Ewropayê tevlî yani muzîkê de perwerde bibînî? Bi rastî jî yanî min demekî em çaxê 94 95 wî demî ez yanî Wanê em diçûne Îstenbulê bo milê aborî hînga min Bakurê Kurdistanê Tirkiye de perwerdekî dîtibû ama wisa bak na yanî ser zêde na kêm yanî qedere salekî falan. Eleqa te bi enstrümana çawa ye? Wala baş ama ez zêde pêk naynim yanî. Wisa bi zêde. Ama sanki em behsa ew ê dike tu carkî çûyî te saz maz. Berê ez çûme nîste yek salî çûme Kültür Merkezi Arif Saz min tê de perwerda sazê girt. Ama tercîha te tu dengê xwe wekî enstrüman Ez dibêjim rastî dinivîsim jî gelek hevalê stranê min dixwînin dîn ser zimana jî hene. Wisa qasî niqoteke behrekî be jî ez dixwazim yanî huner û çanda Kurda de Keda min çêbe, eke keda min çêbe pir kêfxweşî dibe. Ez sadece wê dixwazim yanî dibe çêkirinê de gava vîtanê de jî kêmasî çêbin. Ew jî dizanî jiyan bê kêmasî nabe însan bê. Te albûma xwe ya yekem kengê çêkir? Min albûma xwe ya yekem 2012 çêkir. Çend stran hebûn tê de? Çend stran te hebûn? Heft stran tê hebûn. Piştî wêna jî me disa albûm çêkir. Du albûm yek normal, du dîjîtal me çêkir, sê albûm çêkirin nê de. Û çaxê te li Stenbolê çêkir? Belê me Stenbolê kar kir. Çawa îmkanê we hebû hûn belav bikin û wisa eleqe bibîne û nava civakê de? Kê wala eleqe We da naskirin têra. Belê yanî têra xwe neda be naskirinê jî rastî yanî stranên min çêkir nivîsandin yanî bala gelek însana kişandibû yanî ser YouTubeê jî gelek însan guhdar dikin gelek yanî tu bê tê naskirinê tê guhdarkirin yanî tu bê jî aliyê me bê jî met stranekî Metîn Avaşîn e belê tê naskirinê wisa belkî gelek gelek pêşketî nibe ama garî Min yanî karek serkeftî ye. Qasî xwe yanî bi xwe kar pêk tînim, bi xwe çi destê min tê çi qasikî dikarim biqedînim ew diqede. Cara însan dixwaze gavê gelek serkeftî bixwazin bes dibe derfetê zehmet hinek derfet destê însana de ninin. İnsan yani qasî kî dilê wî de hey pêk tîne, dilî na rehet be, demek ew tişta serkeftî ye. Ez jî wisa dibînim yani serkeftî dibînim. Dêjim kî yani stran wekî tu çaxê derdkevî tu bênekî xwe dî balê de bira bêna te her alî de bela be. Stranê ez dinivîsim taybet ez ser însanekî şexsekî ne, ez dicim strana çi ez binivîsim bira evîndarekî jî, şoreşgerekî jî, dayik jî, bavek jî her kes bira wê stranê de xwe bibîne. Yani armanca me ez wê armancê wêna dixuliqînim dixwazim bela bikim. Ewsa hêvî dikim wê stranê de jî her kes yanî kê çi dixwazibe mesela em Ama çîrokekî heye îlham dide te çîrokekî heye bi te dide nivîsandin ama dîsa jî tu dixwazî her kes xwe tê de bibîne. Belê ez dixwazim wê çîroka min de her kes xwe bibîne. Rez rastî zaten her keseke teqe şexsî bimîne pêşketina wê jî hingî mesele dibe. Niha tu hatî Ewropayê te çiwa dît Ewropa tu yê karibî li vê derê hunera xwe bi pêş bixî? Wele bi rastî ev min got te hevalê Bedran me demek sê sal ez vê derê me. Sê sal teze ye ji bo me. Belê bona te teze bi rastî wekî hefsekî ez bêjim ji min re yanî. Bo Ewropa yanî ez teze sê sal e teze dijim stran te yeka got stranek bêje sê sal e tîstanekî bê deng bê av bê ziman ker lal bihêlî Ewropayê de. Sê sal e deneke te tu derî stran negotiye rastî. Yani hem ew defret hem psikoloji ez tê de hem ez hatina Ewropayê rastî jî yani Bürokrasiye te hal bû yani te kaz Belê me girtin belê me girtin ew hal bûye. Ê baş e hinek rehetî jalî ruhî. Teme teze yani hêdî hêdî dixwazim yani wisa amadekarî zaten niha jî album albumek amade kiriye ez dixwazim demê pêş de tam xwe amade Wê demê miletê me Ewropayê zêde ev vê gavê belkî jî tu wan re heşîr neşîr nebûyî pir nas nakî ew te nas nakin we hîn Nasîna te belkî çênebiye nava civaka me Ewropayê de. Dibe, dibe kêmasiya min be yanî ez xwe dûrî însan ez dixwazim yanî han zûna yanî bifikirim gelek bifikirim. Hemşeriyê te pir hene li van dere li Ewropayê? Hemşeriyim gel nînin ama Bel bel hemşeriyim wisa gel nînin. Rastî jî însanî mesela Belçîka jî taybet Kurd kêm in tiştekî. Ez wisa dibînim nizanim tabii. Tu Mêrdînî biyayî, tu Mêrdînî biyayî tu heftê de Deh cara derketî daweta. Dibe wala rast. Ez wanê min qe wanlî neyîtin yani taybet o zafî min neyîtine. Min nedîtin. Ancak dikarî serhediyan serhedî jî gelekin li Ewropayê dibêjim. Ya li Ewropayê îmkan çewa baş e? Sînor tune ne. Tu kengê bixwazî dikarî biçî Hollandayê, Amsterdamê qehwekî vexwî werî. Tu kengê bixwazî du saeta de li Kölnê car de tê. Tu bixwazî dikarî sê saeta de biçî Parîsê xwarinekî bixwî werî. Yanî Ewropa sînor tune ye, îmkan gelek in. Tu bixwazî bi trenê diçî, tu bixwazî bi erebê diçî. Hem erzan e û hem çûyîn hatin bi rehet e. Di wê manê te dibêjim. Yanî ji xwe re jiyanekî çêkirine Ewropiya. Tu jî ji wê jiyanê dikarî fayde bibînî. Lê eger tekîliya însanî hebe bi bi mirovên me re, bi hevalê te hunermend re, di wê manê te. Belê belê min got têkiliya me heye bes tu zanî hevalê Bedran min vê Ewropa de çi fehm kir zanî anî min strana xwe jî gotiye rastî jî meriv vira bê ker e lal e sadece tu dibînî. Yani ça wan însana fehm dikin tabî ziman gelek tiştekî girîng e rastî jî ez diçim gelek yanî heqaret tê bê bê kirinê tamam însanekî ez gelek riya xwe enda dikim. Gelek enda dibim bes diçim kî însanekî riya xwe enda kiriye ew jî tê min pirs dike. Ez xwe re dikenim. Ya malbat kesek nema dehat min pirs kir yanî. Zaten min riya xwe enda kiriye ez neşêm biçim cihê xwe tu hatî min pirs dikî rastî. Aliyê wê alî de zef yanî ez dêşim yanî mesela kesek terî pê re biaxivî kesekî ya dixwazî gelek însanekî dibînî dixwazî wê re derdê xwe bêjî tu ez vê tiştê dixwazim yanî. Vê tiştê dixwazim vêna bîn ser ziman dilê te tişiye tu dixwazî biaxivî ama na. Neşê nexwazî. Gelek gelek zehmet e yani Avrupa rastî jî. Tabii Bakur da yani se azad bûyî te dixwast dilê te kust dixwast diçû dilê te kijan gel hewayî dixwast tu diçûyî tu diçûyî digere tu diçûyî deşaya tu diçûyî konsera tu diçûyî te bêna te teng bû tu diçûyî malbatê gel dayor niçî te çayê çê dikir tu gel malbatê diaxivî rastî yani azadî gelek xweş e. Hani Tirkan me xist hefsê de me digot bêna me teng bûye. Rastî bêna me hefsê de her teng nedibû. Çimkî hevalê gel me hemû yek ziman bû tedafî. Tu pir mayî hefsê de? Belê ez hefsê de mam. Çi qas yani? Ez nîsa du sal nîva falan hefsê de mam. Ama ez dibêjim metin qey merov êdî wext hatiye merov hinekî xwe dunyavî bibîne. Yani merov di Bakurê Kurdistanê de yan jî Tirkiyê de pir asê nemîne. Her derê dunyayê weke welatê xwe bibîne. Ne ne baştir e gelo. Ji aliyê ruhî ve ji bo meriv vebe yanî. Rast Xwe teng nebîne. Ez wê aliyê tiştek nabêjim. Ama rastî jî yanî însanek mesela diyem ki tu cîkî de bimînî tu xwe re azad dînî se azad jiyan dikî her tişt tiştê te dixwazî tu dînî ser ziman te kesek neşê tiştekî bêje te tu kêmasiyekê dibînî yek dixwaze hemberî te heqaretek bê te tu ber disekinî tu rastî disekinî îradeke te hete dijîna ev rast kêmasiye te jî. Wî kêmasiya dînî ser ziman bes melê Ewropayî taybet tevlî gotinê te dibin merivgeke xwe dinyayî bibîne merivgeke hem ji bona pêşerojê. Yani jiyana xwe tenê bi hemşeriyê xwe ve girê nedî. Girê manî de dibêjim. Netew meriv La Ewropayê pir pir navendên hunerê hene. Cihê muzîkê hene. Pir pir muzê hene. Pir tiştê din hene ku meriv dikare pê bijî. Pê xwe xwedî bike di wê manê de dibêjim. Yani tu tu jiyana xwe berfireh bikî, eleqeya xwe berfireh bikî, wê demê tu te ber bi dünyayê ve deriyê xwe vekiriye. Ka kilamekî bêje te dilê me îşand. Hatime ulere bihare bil sosin min dibare. Hatime ulere bihare gul sosin min dibare. Li ber derdê te delalê dil û ciger min tê xare. Li ber derdê vê delalê dil û ciger min tê xare. Min ne jiyan ne jî xewe rebiyo ev çi bedewe. Min ne jiyan ne jî xewe rebiyo ev çi bedewe. Ez ê dimrim lo hevalo wele sebebê min ewe. Ez ê dimrim lo hevalo wele sebebê min ewe. Hatime Hewlêrê bihare gul û sosin min dibare. Hatime Hewlêrê bihare gul û sosin min dibare. Li ber derdê ve delalê dil û ciger min tê xare. Li ber derdê ve delalê dil û ciger min tê xare. Ez ê hatim welatek dûr birîndarim lê birîn kûr. Ez ê hatim welatek dûr birîndarim lê birîn kûr. Îro dilê min dişewite çi bikim yaram li min dûr. Îro dilê min dişewite çi bikim yaram li min dûr. Hatime Hewlêrê bihare gul û sosin min dibare. Hatime Hewlêrê bihare gul û sosin min dibare. Li ber derdê vê delalê dil û ciger min tê xare. Li ber derdê vê delalê dil û ciger min tê xare. Saat xweş. Spas mala te be Heval Bedran zor spas. Dengê te pir zelal e, pir fesîh e. Xweş derdikeve. Spas mala te. Wala min wek têcim yani kêmasî çêbe jî mala me, Stêrk TV jî mala me, mala yan zora we bîra em kene lêvanê xwe temaşe me jî me gudar dikin. Kêmasî jî hebe em lêborina xwe ma dixwazin rastiya sê sal e min sala negotiye teze zîro mala te de dêjim mala te we be te ez kirime lêvan zor spas. Kêmasî Nana tu ne dûrî me tu li vê derî ez dixwazim tu pir caran werî. Ezîzî mala te. Eger hevalê te ku bikaribin saz lê xin ji te re ew jî hebin. Ew jî hebin. Baştir e wê demê. Taybet me çima bala me xwe re nanî yanê hevalê Ejder got ya 13 mehê ya 6 mehê. Erê. Roja Cumayê got ew hevalê min ê baxlama bigota bira bije ew jî got deweta me hebe diçime aliyê Almanyayê sebahan. Meriv eyar dike carekî din pir baş dibe. Rastî. Ama tabii meriv dixwaze tu êdî werî dawetkirin ji bo konseran, ji bo şevê şevên Kurdan, festîvalên Kurdan. Yani ez bêjim qey li ser sahnê jî ser sahnê tu çewayî wisa milet coş coş dibe yani bi dengê te. Coş dibe yani. Ew repertuara te berfireh e. Repertuara min rastî jî yani ne ku ez em sê salê min rastî yani niha ez min bingeha pirtûkekî daniye rastî ez dinivîsim vî sê salî ez hem dibêjim ketime înzivayê de ez vî sê salî ez gelek fikirîm gelek geriyam gelek rûniştim gelek tenê mam min gelek tişt afirandim taybetî niha min îstiya heşt neh strana nivîsî kirine bingeha wan çêke muzîka wan jî pêkaniye min nêzîtiya 120 pelî min pirtûkek jî rastî min nivîsandiye me ew jî aniye işte ez dixwazim dawî Çiye dinivîsî tu berhemê xwe dinivîsînî yan çîrok Strana min taybet jiyana xwe jiyan jiyana xwe jiyana malbata xwe jiyana aliyê milê me ew tiya me jiyan kirinê demek zarokatiya xwe wî dixwazim bînim ser ziman. Taybet çi qirar yanê aliyê me tu zanî tiştekî gelekî yanê hinek tiştê wisa şirîn hene hinek tiştê meneviyata wana zêde zêde hene bes ama bingirtî mane yanê nayne ser ziman ez dixwazim wana dexime pêşerojê wek te got îro meriv gerek ku dinyayî bifikire meriv gerek ku pêşerojê hinek bidime naskirinê yanê dixwazim yanê ew xweş e. Hene derdê te de dilê te de biye kul Tu pêdivî dî îhtîyaç dibînî wana ji xelkê re bibêjî, wana binivisînî. Hem bibe arşîv, hem bimîne û hem jî xelk bi wê çîroka te bihese. Belê. Kî mesela taybet bi kî. Hîsekî ye yanî. Belkî derdê te nizanim derdê te edebiyat e û tu cîhana edebiyatê de cîh bigirî ew meseleyekî din e. Belê. Carnan çîroka te heye, tu wî çîroka xwe dixwazî ji însanan re bibêjî. Rast e. Ez dixwazim çîroka xwe, çîroka malbata xwe taybet jî kêmasiyê malbatê jî dînim ser ziman. Yanî kêmasiyê mesela em çaxê Kurd têne cîhanê yanî rastî jî mesela zarokên ha gelek şansî hene. Zarokê weşe bi xwe dibê zarokên ha gelek şansî hene. Çimku dayika wan bavê wan gelek tiştan nişê didin. Gelek wana baş ek dikin tu bêje. Hanê ji bo pêşerojê amade dikin, têr û tijî dikin. Ama lê em zarê mesela em yanî çayê demê bûyî em hevalê xwe tên bîre he wisa ew mafê me nebû. Ew mafê me nebûn rastî yanî wisa. Ew çîroka ku te behs kir ew êşa herî mezin belkî ne tenê êş e jî belkî tiştên din hene ku dixwazî însan pê bihesin herî zêde çi ye dikare tesîr li însanan bike mesela? Pêşeroja xwe dîtine. Ji bo pêşerojê amadekirinê yanî rastî. Xwe naskirinê yanî. Xwe nas xwe ne naskirin tiştekî zaf girîngî rastî. Yanî ça xwe ne naskirin yanî her kurdekî zarokekî kurd gerek xwe nas bike, dîroka xwe nas bike, mafê xwe nas bike, çanda xwe nas bike, hebûna xwe nas bike bê ez kê me. Bê ez kê me. Ew jî kêmasî çi dibe kêmasî dayîk bava. Ha ez dayîk bavê xwe silav rêzê xwe wana dikim wana nabêjim belkî ew derfet nibe belkî tabî yanî kêmasî ye yanî serê xwe ama yanî ew e tu zanî mevger ku xwe nas bike yanî. Çünkü Wextê ew şehadetê we çêbû nava malbatê de encamekî çawa rê li ber çi vekir di nava malbatê de diya te bavê te di malbata we de guherînekî wisa Mezin çêbû? Guherîna mezin berê jî yanî malbata me malbateke welatparêz bû. Taybet a bavê min jî ciya min jî birayê min jî rastî ez yanî însanên zane bûn. Yanî diçûn mektebê dihatin xwendin bû jî zane bû jî. Yanî tabî weguhertineke diha zêde çêbû. Yanî tesîrî gelekî kêleka xwe kir. Yani taybete malbatê zêdetir tesîrî kêleka xwe kir tesîrî mesele milê malbatê mesela kurapê min kizapa min malbatê dikir yani tesîrî gelek wê malbat derdorê me kir yani ha. Yani gelek tiştekî mesela insan net fikrî kete fikrî insan insan bawer nedikir lê bawer kir. İnsan xew dabû lê şiyar kir. Ew muhim bû. Em tiştek din tiştek godar kin. Heye. Stran. Pir ne stran. Derê strane. Tu min gawa din ji te re behsa Şakro kir ama te tu tu stranê xwe tercîh dikî. Belê. Tu yê xwe bibêje wê demê. Xincî te kesek min ema ez bûm şevgeren şeva Dilem wisa şewitî xazî evîn te neva Xincî te kesek min ema ez bûm şevgeren şeva Dilem wisa şewitî xazî evîn te neva. Nebû derman nebû derman xencî te kes nebû derman. Birîne min wisa deşen derde te ez mam be derman. Nebû derman nebû derman xencî te kes nebû derman. Birîne min wisa deşen derde te ez mam be derman. Te zîştim bi kul û xema tu çay çevem dû tema. Bihna min ça sebram nema tu nizanî dilem tema. Te zîştim bi kul û xema Tu çay çevem dû tema. Bêhna min ça sebram nema Tu nizanî dilem tema. Nebû derman nebû derman Xencî te kes nebû derman. Birîne min wisa deşen Derde te wezman ve derman. Nebû derman nebû derman Xencî te kes nebû derman. Birîne min wisa deşen Derde te wezman ve derman. Saet xweş. Saet xweş. Gelek spas. Ez hinek hestê qurbetiyê li ser te dibînim ya. Tu li vî welatî dostê xwe, hevalê xwe çawa hildibijêrî? Navendekî heye hûn diçin hevûdu dibînin? Tu wexta xwe çawa derbas dikî? Bi rastî te ez anîme serê pirtûkê, serê pirtûka min diye çima? Pirtûk çima min nivîsî yanî? Tirkî diye çima yanî? Ama tu didomînî ne? Belê ez didomînim. Xilas nebiye. Na xilas yanî hatime dawiyê bi rastî ye. Hatime dawiyê bes artıq çimkî ez gavekî bavêjim ama gava xwe ez dixwazim gava min serkeftî be rastî. Yanî ez wê hêvî dikim. Bo wê zaten ew sê salî amadekariya xwe kir deneka tu derî jî rastî. İnsanekî çawa tenê tê hiştin yanî? Ez wê difikirim çima? Ez çima tenê mam? Mesela acaba kêmasî çi? Ez xwe re difikirim şexsê min de kêmasî hebû, malbata min de kêmasî hebû, çevra min de kêmasî hebû. Çima? Sê salê min ez Ewropayê me rastî ez gelek tenê mam. Gelek gelek yani. Gelek şevên dirêj gelek difikirim. Çima acaba ez tenê me, kêmasî ku de ne? Çima kesek yanî min nagere, kesek çima min napirse yanî? İnsanekî ça merev lê nagere cî toplimê be. Fikrî ne baş be. Gelek xerab be. Gelekî kultur û çandeke ne baş ser be. Gelekî jiyanê de kêmasî hebe. Gelekî jiyan malbata îna jiyanê de kêmasî hebin. Kî meriv dûr dixe. Ez hêvî me yanî wê menî de zêdetir tam tersî wê ye. Tam tersî însanekî mirov hez dikin. Halbikî hûn berfireh in. Belê. Eqrebayê we gelek. Eqrebayê me gelek. Ez gelek însanan hez dikim. Ez dijim bira ez birçîm bira hevalên birçî nebe. Bira karê min nebe bira karê hevalê min hebe. Bira karê mesela stranê ez dinivîsim ez taybet sadece hîn însanê ji bo mesela gelek hevala bi stranê min gelek gelek para qazanç dikin. Gelek gelek taybet yani ha Tirkî bêje Kurdî bêje rastî min berî gelek Tirkî nivîsî piştî ez ketime zindanê de min dest taybet. Stranê te ên nas ku wisa popûler bûne hene? Belê belê mesela niha Kîjan hunermend wana dibêjin mesela? Mesela strana disa tu ketî bîra min. İnsana bi milyona para qazanç. Yani stranê Kurda gotî kes ne ne. Mesela vê strana jî me gotî piştî te. Gelek insan ew ne ser ziman. Gelek insan stranê min ê dinê dîn ne ser ziman yani taybet taybet yani. Ez dîm sadece ji bo huner û çanda Kurda gava davêje kî bira wê stran gav kî bavêje. Ev alîkariya min wê milî de çêdibe ez gelek kêfxweş im kî wî milî de wî hevalê xwe re dime alîkar bira wê gavê bavêje huner û çanda Kurda jî pêşkeve. Çima li Ewropayê dibêjim? Li Ewropayê bi got belkî tekîliya te bi civaka Tirkan re jî heye li vê derê. Na. Tenê ê te Kurd in. Hevalê te Ercan bi te re hatibû. Ez silav rêzê xwe çavî maç ku xordekî Kurd e rastî ez dixwe gelek kêfan pê re tê mala wî ava ez tenê jî nehiştim îro. Pir baş. Ezîz e. Ercan bi xêr hatî. Ew jî ew jî mîvanekî me hatiye vê derê. Erê. Hevalê Bedran yanî însanekî Kurd gencekî Kurd lê xwedî deketin li dozê xwe deketin re yani wisa lê mêze dikim gencekî Kurd taybet ez dibînim mesela ez wî master bim ez naxwazim ew kêmasî berê min jiyan kirî ez pê re ez jiyan bikim ez wî re dijim eva kêmasiye vê kêmasiya xwe neke eva jiyana te pêşerojê dibe xete xetayê min kirî ez naxwazim însanê Kurd gencê Kurd taybet bikin Ez wan re dibêjim kêmasî wan kê xwe re hilde kê dê ya tu çi dibêjî derbas dibe. Wê rojê taybet ez çûme gel hevalekî gencekî Kurd yanî zarokek Kurd 10 salî falan tibê dehe û hatû bar hevalekî ew karê berbertiyê dikir ew hatû gelîna daxfê ew Kurd bû ew ya wanî bû. Min gotê min got navê hevalê Orhan bû ez silavê xwe re pê re dişînim. Min got hevalê Orhan vî hevalê xwedî vî zarokatî Kurd xwedî deketin dozê xwedî deketin rastî. Yanî evan nirxeke ser milê te ger ku tu vîna xwedî de ke vîna her biparêzî ji bona pêşerojê amade bikî nehêlî xeletê jiyana wê de çêbe her tim rastiyê nîşa bixî. Rastî gerek ku eva yanî her milê yanî se her kesî be yanî her kerî kurdekî xwe nas kirî be ez jiyana kurd be jiyan mesela te îşka besa hevalê Ercan kir te te pirsekî lê kir rastî ama ew kêmaseyî ne ew kêmase dibe malbatê de çi be ama meriv lê bide naskirinê yanî lê bide naskirinê tiştekî baş e yanî ez vê xwe nedijim. Îro bername kir mala te ji 1000 car ew te mîro kine nêvan. Gelek spas ji te re. Sê sala me sira negotiye temaşevanê me niha Temaşe dikin rastî Wanê jî şaredara Wanê hevalê Salih wana me guhdar dike, hevalê Necîb guhdar dike, birayê me Emrah guhdar dikin wana ez wana jî silav dikim. Hemberî temaşevana jî kêmasîkî me zindî stranê çêbibe jî em lêborîna xwe wan dixwazin. Em dixwazin pêşerojê de rastî gavê serkeftin ji bo huner û çanda kurdî ji bo pêşerojê çand ez dijim şoreşeke rastî heke çandê de serkeftin be şoreşê de jî serkeftinekî yanî wisa lê dibe ez şaş bim zekim ez gavê serkeftin Înşallah bavêjim yê ji bo hebûna min, ji bo çanda min, ji bo ev pêşerojê gavê serkeftî be. Mala te ava be. Kurmanciya te pir xweş e, pir baş e, pir xweş te herike. Eleqa te bi taybetî ji bo kurdî heye? Belê taybet. Tu li ser kurdî xebitî? Ez taybet zindanê de gelek ser kurdî em xebitî. Ji wê derê tê. Ez taybet gelek. Yani normal ev ne kurmanciya ku te ji diya xwe bavê xwe girtiye ne ji malbatê te ne ye. Tu taybet te eleqe nîşanê kurdî de ye pir baş e. Belê belê taybet yanî. Ev jî wê rêyekî nû li ber te veke di jiyana te ya hunerî de. Mala te ava. Mala te jî ava. Pir kêfxweş bûm bi nasîna te jî bi pêşwazîkirina te jî. Mala te ava. Zor spas.